بۆ دەمێ چەندین ڕۆژانە ژمارەکە دەستگەهێن ڕاگەهاندنێ لە هەرێما کوردستانê wesa xuya dikin ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê di birsa da û ji ber siyaseta yepekê direvin û derbasî Başûrê Kurdistanê dibin û gelek ji wana biçek li sunûra derbas dibin û di beramber da Xerîb Hesû nûyênerê tevdemê li herêma Kurdistanê ev yeke red dikir û dibêjît eva dihête kirin û gotin tinê di bercewenda dijminên gelê Kurda ye. Hevkariya ku bi van pêkhatiya re me bi hev re şîrkatiyek ava kiriye dixwazin çi bikin xera bikin çinkî dijmin ji siyaseta demokratîk gelekî ditirse û ev kesên Kurd ê ku bê bandor bê tesîr ê ku nikanin bi rastî jî niha pê de temsîlciya nefsê xwe bikin dijmin ew ne dikire yani lê kêleka xwe danîne ji bo wê jî dixwazin me dikine çete me dikine irhab me dikine teror yani her nirîna wan wisa ye. Li ama êgul hember çetetî şer dike û êgul hember terorê tekoşîn dike û çetetî û terora navdewletî têk bir îrada gelê me ye xelk vê yekê baş zane her 6 salin vê siyasetê ew nadikin hêdî têk çûn feşel bû û hêdî bajar ji dest wan çûn gund ji dest wan çûn êgû bajar û gund jî girtinê vaye YPG û YPJ ji Sûriye Demokrat e. Derbareyê Kongrê Estane li Kezaxistanê û nebejdarbûna PYD Xerîb Hesû xuya kir ku çi mifatê danîne û tinê şer û alûziyan zêde diket û em pêgiriyê bi biryarên wî kongreyê nakin. Yani ême em rastiya vê kongrê wisa nabînin, çareserî em tê de nabînin, her kongrekî wisa çêbiye, şer û pevçûn zêde biye, lê şer li du jî îrada me jî zêde biye. Mesela nimûne li kombûna Riyadê dema got ev şandana li hev kombûn û xastin van fesîlên çekdar û bi navê opozisyona Exwan a İslama Tondraw çetene terorin kom kirin û mixabin hinek kesên Kurd jî çûn beşdar bûn. Biryarî li du jî îrada me çi bû? Enu Kurd, YPG û YPJ komkujiya dike li gerê spî li bajarokên Ereb tê de hene komkujiya dike Cûnesîdê dide meşandin bi siyasetê reşkirinê wisa nêzik bûn. Dihêtezanîn ku niha li Rojavayê Kurdistanê sîstemê xwe rêvebirinê li kantûna dihête rêvebirin û li goreyî bûçûna çavdêrên siyasî ew sîstemekê dîmokrasî û pêşkeftî ye. Beyar Amêdî, Badîna Insat. Heft partiyên Rojavayê Kurdistanê encamên kombûna Astana Sebaret bi Sûriya re dikin û radgehînin. Kolîşîna biryarên wê kombûnê dê karî ji bo pêşxistina federalê dîmokratiya Bakurê Sûriya kin. Herek ji Parta Çapa Kurdiya Sûriya Êketiya Dîmokratîk ê girtina Niştimaniya Kurd digel 4 partiyên diyên Rojavayê Kurdistanê dê bernamekê de ragihandin. Kaçawan beşdarî dê Kongrê Astana da nekirîne. Hawesan rastpardên wê kombûnê çê peywendî bi wan venîne û pêgîr nabin bi wan biryaran. Her wesan amaje bêçendî jî kirin lê demê aloziyên Sûriya li hinekê beşdar dê kombûnê da pêştevaniya çekdarên Daeş kiriye. Belê lê demên okeda wî lanî divêt evên şerê teroristên Daeşkirîn ji gorapana siyasî û serbazî bihêne dîrê xistin. Her wesan wan heft partên Rojava tekîd kirin ku li cihê pêgîrbûn bi biryarên Kongrê Astana dê bizavekên sîstemê dîmokrasî lê Bakurê Sûriya pêş bêxin.